Li Bendava Tişrînê li kêleka berxwedanê gelek çîrokên xweş jî hene. Yek ji wan çîrokan çîroka malbateke Efrînî ye. Ev malbet ji dê, bav û keça wan a bi tenê pêk tê. Tevî koçberiyê jî ev malbet xwedî li axa xwe derdikeve û hemû bi hev re berê xwe dane Bendava Berxwedanê da ku tevlî çalakiya parastina bendavê bibin. Malbet dibêje, Ev bendav ya me ye, em ê heya dawiyê wê biparêzin û em hêvî dikin ku di zûtirîn demê de Efrîn rizgar bibe û em vegerin cî warê xwe. Bînerên hêja ez ê ji we re behs li çîrokeke geleke xweş bikim li Bendava Tişrînê ku ji malbatekê jin, hevjîn û keça xwe ya bi tenê hatine ji koçberên Efrînê ne. Hatine li ser Bendava Tişrînê da ku nobeta xwe bi gelê xwe re li ser vê bendavê bikin. Li gel min Mehmûd Efrîn, Horiye Efrîn û keça wan Diljîn heye. Rastî ez gelek kêfxweş bûm dema ku min we dît û taybet hûn ji Efrînê ne. Ji bo çi we hilbijart ku hûn her sî weke malbat bi hev re werin? Spas ji we re jî, ji qenata we re. Em ji vê bendavê em hevalên me ji vir de şehîd ketin, em dev ji dozê wan bernadin. Em ê heta bi heta li vir bin, heta vê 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 bendava em em xweş dikin, heta vê bendava kerebê wê, avê wê, tiştê wê gî digînê miletê me. Ji ber me şehîd dane, haqa me şehîd di vir de dane. Yanî em bernadin, em em vê bendavê heta em gî şehîd bikevin em vê bendavê bernabin û em ê li vir bimînin û bimînin û bimînin. Û zaten em li viderê ne. Em teyare li hafê me ne, her tiştek li hafê me ne, em ji tiştî natirsin em li vir in. Û em ê bimînin heta azad dibe, heta milet kêfxweş dibe, heta milet avê kerebê xwe dibe em ê li vir bimînin. Spas ji we re. Belê. Hestekî çawa ye ku tu hevjînê xwe û keça xwe ya bi tenê hatine? Wela hestekî pir xweş û baş e. Me xwest em jî cihê xwe di bendavê de bigirin wek malbatekê şehîd a, wek malbatekê hevala me jî. Me xwest em cihê xwe di biderê de bigirin wek. Naxwazin wek Efrînê li me were. Me hate vir û me got em li biderê jî cihê xwe bigirin em negihînin Efrînê. Yanî em bendavê bernadin. Tu carî em bendavê xwe jî bernadin. Wek em bin em li pişt doza xwe ne, em li pişt şehîdê xwe ne û tu carî em ne Kobanê berdin ne bendavê berdin û em ê vegerin Efrîna xwe jî. Bi hêviya ku di demeke nêz ne dûr de em bi hev re vegerin Efrîn. Hestekî çawa yî tu jî bi dê û bavê xwe re hatiye bendavê? Hestekî pir xweş e. Em hatin em bendava xwe himayet bikin. Em bi şehîdê xwe bandor bûn û em dixwazin hevalên me çeperê şer de hemî nexwedê wan biparêzin. Belê her hevî gelek spas gelek spas belê bînerên hêja. Rastî jî yanî ev Karwana ku ji Kobanê hatî, karwaneke gelekî mezin e, hejmareke mezin ya gel zêdetirî 450 kes ji Kobanê û gelê Efrînê jî di nav de hatine nobeta xwe li Bendava Tişrînê digirin her çendî ku balafirên keşfê yên dagirkeriya Tirkiyê ji ezîman nayên daxistin jî lê belê gel nobeta xwe li ser bendavê dewam dike û malbat bi hev re bi giştî tên li ser bendavê nobetê digirin û palpiştiya xwe ya bi hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ re didin xuyakirin.